Ev der beşa rojava ya taxa xebatkar li bajarê Kobanî ye. Li vir nêzî 80 mal heye, lê neşteciyên wê bê xizmetgozerî dijîn. Pêla germê bilind dibe. Metirsiya derketina nexweşî ji avrêja van malan yê li rûyê erdê roj bi roj zêde dibe. Xelkên vê taxê gazincan ji vê yekê dikin û bangê li şarederiyê dikin ku pirsgirêka wan çareser bikin. Em tirsin, em sebî nexweşiyê tirsin. Lazim e va kerî xetana çêkin, kerîzê me çêkin û av gîr dervê bînê genî ji avê tê. Welleh sev çi min çav nedane hev. Ma çi dizanî me gî bûne rîşek bûne gemare ma em ne evî miletî ne. Me guneh yawr me guneh. Çi tu bû? Bira li me binêrin, bira em jî Xwedê jî li wan binêre, bira Xwedê rehm bike. Em dixwazin ku kerîz werine vê derê, av jî were vê derê. Ev kerîz vê derê tune ne, gihîştine me ye derdorê pênce mîtroyî gihîştê me û holî me do notine. Em dorine hey on û dorine beledî, dorine ew dibê vo ne korê me. Em nizan korê kê bes em jî hona menî dixwazin ku ino were ji me re avê ji me re jî wînin. Kerîzê me re jî wînin vê derê 60 70 80 molekî li vê derê ye. Yani zorê me niko rokevin ji kelmeyê şon û beqon û kêzikon û welo yani xewa me tine vo zor no girîşê solê lê hatine. Yani em ji nisoxê tirsin nisoxî ji vê derê ca me peyda dibe. Em dixwazin ji yê hona menî em dixwazin bes ji me re kerebê û avê hûn li holî me jî binêrin em ji ser vî bojorî done em yani em nêv hevde done û em dixwazin ji me re jî wîn. Cê me em dixwazin vî miletî me re di va kerîzana çêkin, va henîfiya wîn werin, rê wîn werin. Em yanî ketine halekî zirîfekî teng e, zarê me nikarin ho derve em kê rakevin nika derve rakevin. Gîr di rîşan de gî mane, em dixwazin vî tiştî wer ji me re hil bikin. Kurdistan 24 name û banga neşteciyên vê taxê veguhiste berpirsên şarederî. Wan jî ji aliyê xwe ve tekez kirin ku ew di projeyên avrêjê de berdewam in ku dê tevahî tax û kolanên bajêr bên xizmetkirin. Lê ji ber ferahiya bajêr demekî dirêj bo wan pêwîst dike ku xebatê li wê taxê bikin û xizmeta avrêjê li wir pêşkêş bikin. Meseleyê ku pêş me hîn hene, mesela xebatkar hîlê şerqî re û botan xerbî we qeydê dîrasê ye. Yanî 20,000 mîtro ku xelas bin dûra em ê teqleyî wê hîlê xerbî re ê xebatkar bibin. Tê zanîn ku şarederiya bajarê Kobanî ta niha 7 kîlometr bi dirêjahî ji projeya avrêjê li bajêr bi dawî kiriye. Her wiha niha du projan di navçeya bajêr de ku dirêjahiya xwe 20 kîlometre li ser kar û xebatê dike. Ridwan Bêzar, Kurdistan 24, bajarê Kobanî.